Li Kobanî rawestgeha yekem a cejnê her dem heman cih e. Goristana şehîdan. Li vir her gorek çîrokek e. Malbatên şehîdan bi gulan û hêsrên çavan cejna zarokên xwe pîroz dikin. Xemgîniyeke kûr heye lê serbilindî hîn zêdetir e. Qewmê Kurd ku em roja cejnan em çavê xwe vedikin ji xewê li belge serê gora nemiran şehîdan em hazir dibin. Welatê xelkê xêr û bêr jê dibarê lê hema welatê Kurdan top û tang û napal jê dibarê. Xortê simêlzerî, keçê gulî mor. Xwe kirin hefad û mertal. Xwe dane ber top û tangê dijminê neyale bi gemar. Em dixwazin yanî yanî heqê va şehîdê me boşê nerê, va keda şehîdê me boşê nerê. Va şehîdê me jî kedek da, xwîna xwe rijandin ji bo vî bajarî, ji bo zarokan, ji bo her tiştî. Het yekî kurd kê derê de hebû bi qasa şehîd me da. Piştî erkê wefadarî û rêzdariyê, xelk berê xwe didin nava bajar. Bazara goşt qerebalix e. Tevî şert û mercên giran ên aborî jî her kes hewl dide li gorî hêza xwe amadekariyên cejnê bike. Seba Îda Qurbanê jî îdeke xweş e, pîroz be înşallah em dê belkî salê ku were ji hî sal çêtir be ser Rojava de, ser Kurdan de, ser her kesî misliman de. Lê mîna her demê, cejn herî zêde ji bo zarokan xweş e. Ez çûme Şeylige. Ez min çû şeker xwar. Talê hatime elaba. Solker me gund e dihê şerjêkim. Li Kobanî cejn bi vî rengî derbas dibe, bi bîranîna berxwedêran, bi hewldana domandina jiyanê û herî zêde jî bi kenê zarokan ku hêviyan nû dike.